Ev demeke ku du rojava bakur u ya gelek hunermendên cîhanê de stranbêja Kurd Nûdan Durak heye. Divê ku piştî piştgiriya Roger Waters'ê solistê Pink Floyd'ê, heta gelek kesên navdar yên wek Noam Chomsky, Lîstik Walmart Raffaello û her wekî din ketibê rojava me gelekan. Lê nûdem, ji sala 2015'dan ve de girtîgihê de ye. Böyle bir nereneceğim. Mecihuaz bu kurtahi beji, kala ve strambeja kurd aku bava eki bey hukuki li girtigihin Türkiye'de te girtin bıkın. Nudem jber çahat bu girtin. Bersiba ve pirsi, hema bejin de girtina hemu kurdan de lholeye. Li Türkiye'yi, bi despekirna pergala netewe devletiye, politika en tünnekirin, jiholi rakirin u her vakidin ketin meriyeti. Bi salane ku her çıkası li Türkiye'yi, gelek hükümet binabu ideolojiyen cuda, yen vek kemalizm, muhafazakar, İslami u her vekidin ben binab kirinji nezikatiyen wan yen hemberi kurda her tüm yek bun. Vek hev bun u hata iroji dinav heman nezikatiyen dene. Jurojnameger, siyasetmedar, fendevanan, hatta mala, aktivist u hünermende kurda hama beje digirtige han dene. Nudem durakji yek jivan kesane ku jisala 2015'dan ve digirtige hedeye. Böyle bir nereneyce. Bu kurtahi beji, eme juara bahsa çiroka nudeme bikin. Strambej nudem durak, jider gula şirnakheye. Buna malbata ge dengbej yaku jidapir, bapir u hatta babu bira dengbejin dedine. Nudem ji, heza khoya heri mazın, jimalbata khoa digire u beri khoa dide strambejiye. Davazen xwede eş, zahmetî, zordariya li ser gelê Kurd tênê zimandistiranên xwede. Ji ber awazên bi kurdî distirê hat girtin. Û bi salane wek bi hezaran kurdên di girtîgihan de li ber xwe dide. Peyvajoya girtina nûdemê, di sala 2012'dan de jiberku bu kurdî stran gotin cara ewlî tê girtin. Nûdem piştî salekê hat berdan û piştî demeke kurd bi heman hêncê de dîsa hat girtin. Û vê carê jî neh mehan di girtîgehê dema. Piştî hat berdan dev ji muzîkê berneda û li navenda çanda mem û zînya şaredariya cizîrê dest mamostatî erbanê kir. Di sala 2015'dan de dîsa bi hênceta bu kurdî stran gotî hat girtin. Û di dozên cuda de 19 sal cezayê hefsêlê hat birîn. Nûdema ku ev heft salin di girtîgeha tîpa meya Bayburtê de dîle, bi gelek nexweşiyên wek guhatira bijehrî, helandina hestî re rûbirû maye. Nûdem divê ji ber guhatira bijehrî bi awayekî lezgînî emeliyat bibe. Lê ji ber tirsa dê dengê xwe winda bike xwe ji emeliyatê dûr dixe. Nûdem li gel şert û merceyên giran yên li girtîgihê, hünera xwe di neqebeyna çar dîwaran de didomîne. Demek berê, enstrûmana ku ji nûdemê re hatibû şandin, ji aliyê îdareya girtîgihê ve hatibû şikandin. Li ser vê yekê jî, gelek hunermendên bi nav û dengiyên cîhanê ve kampanyaya Frî Nûdemê balkişandin ser azadiya nûdem. Her wiha balkişandin ser vê qanûnî û neheqiya li ser kurdan jî. Navenda kampanyaya ji bo durak li Fransayê bi awayekî navnetewî tê birêvebirin. Di çerçoveya vê kampanyayê de li Fransa, Îngilistan, DEA, Swêd, Senegal, Fas, Cezayir, Tunus û gelek welatên din dengê piştevaniyê bilind bû. Ez de bangomiş hemîçgara heyên sanatçî dengbîş, yên dewletê jî, yên vê dewletê jî hema dengê xwe dê xeş ber nûdemê.